Jinan li gundê Jinwar gelek kooperatîf ji berhemê jinê dane destpêkirin. Ji çandiniya sebzeyan bigire û heta bi çêkirina dermanên xwezayî li gundê jinan peyda dibin. Vêga niha jinan nexweşxaneya Şîfa Jin ava kirine û tê de gelek beşên tenduristiyê hene. Armanca jinan ji çêkirina dermanên xwezayî ew e ku li civaka xwezayî vegerin û jiyaneke komînal û hevpar ava bikin. Hevkara me Mîrav Misto ev rapor ji nava gundê Jinwar ji me re amade kiriye. Em bi hev re lê temaşe bikin. Jiyana li Jinwarê a ku ji hêla jinê ve tê birêvebirin didome. Gundê Jinwar li navçeya Dirbêsiyê yê girêdayî kantona Hesekê hatiye avakirin. Jinên gund tevahî pêwîstiyên xwe bi xwe peyda dikin. Jin nan li firneya gund çêdikin, sebze û fêkiyan ji bexçeyê gund ên ku bi xwe çêdikin peyda dikin. Ji ber ku li vî gundî tenê jin dijîn, hejmara wan nêzî 30 jinan e û li ser 19 malbatan têne dabeşkirin. Bes ne were, divê mere geveyê dilê xwe neke. Divê gereke mere sebrê xwe bike. Jin ji tevahî bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li gundê Jinwar de hene. Hevgirtina wan li vî gundî de dibe sedema avakirina gelek kooperatîfan. Yek ji wan çêkirina dermanan bi şînatiyên xwezayî. Hewl didin bi riya kooperatîfên xwe dermanên xwezayî ji herêmê re peyda bikin. Vêka nexweşxaneya bi ser navê Şîfaya Jin ava kirine û tê de gelek beşên tenduristiyê hene. Dermanê ku em çêdikin meselen pincar tiştê ku ji me re lazim e em hişk dikin em derin ji çolê tînin em em nadin ber rojê ber rojê reş dibin tava rojê pir xurt reş dibe em didin dikin hundir di ber sîkê wan em hişk dikin kilîl cebel beybûn yanî. Her tiştê ku darê ê zeytûnayê, darê sinoberê, bizirê ê berberiyayê, tiştê war ku ji me re derman lazim be, em hûr dikin, em pîvanê tînin, em dipîvin çend reqem e, çend çî tişt dixwaze, em dikin tevê de. Hinek jî eyar bi eyar, mesela hinek 10 çîka wê dixwaze, hinek pênc e, hinek şeş e, timî dadikevin. Em dikin nav hev de. Em yanî dermaneyek li vir tune be jî em vir jî heye û em dirin li ji ji çiyê jî tînin ji qesrikê tînin. Çayê Ebdilezîzê mesela em dibêjin çayê Qizwana. Em derman li wir top dikin û dermanê li vir hebe jî em li vir tînin li vir hanê de. Yanî ew jî mûsimekî wê heye. Meselen di havînî de heye û çele jî yanî Ê fêda wê gelekî heye meselen ana zehterberî li vir hanê yanî meselen yanî ji bo îltîhabata ji bo meselen yanî por dirêj dike. Jinan heta niha dermanên xwezayî ji bo gelek nexweşiyan peyda kirine. Lewra nexweşxaneya Şîfaya Jinê bûye yek ji berhemên jinan di gundê Jinwar de. Ev berhem hevgirtina jinan bi xwezayê ve nîşan dike û bala mirovan dikişîne.